Dema xweş be bînerên hêja îro 21 Kanon 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja, Kiev ya ku di nava metirsiya êrişeke Rûsyayê de maye li benda piştevaniyê ye, piştevaniya lewaz vê carê ya welatên Rojavayê ji bo Ukrayna daxwaza Moskova ya êrişeke hîna zêdetir dike. Moskova careke din gefa êrişeke li dijî Kievê xwar û got, Ger Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO tevgera xwe ya li sinorê Sovyeta berê sinordar neke, em ê bi awayeke leşkerî bersiva vê yekê bidin. Li sînorê Ukrayna tevgera Rûsya metirsiyeke zêde li ser herêmê daye avakirin. Her çiqasî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê fikarên xwe yên li ser rewşê tînin ziman jî lê nekariya tevgera Mosko bide rawestandin. Cîgerê Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê Sergey Ryabkov piştî ku Mosko lîsteyeke ji daxwazên NATOyê weşand daxuyaniyek da. Ryabkov anî ziman ku divê Emerîka bandora xwe li erdîngariya Sovyeta berê bi sînor bike û got, Rewş pir zelal e. Pêdiviya me bi bersivdayîneke lezgîn heye ji ber ku dibe rewş aloztir bibe. Serokê Şandeya Ewlekariya Leşkerî ya Rûsyayê Konstantîn Gavrilov yê di danûstandinên kontrolkirina çekan de li Viennayê danûstandinan dike got, Çalakiyên tehdîdkar ên NATOyê dikarin bi bersiveke leşkerî werin bersivdan. Li nava NATOyê her kes dizane ku tevî hemû hêza xwe divê gavên xurt ên siyasî bên avêtin. Alternatîfa din jî bersiva leşkerî teknîkî ya Rûsyayê ye. Kêv ji sala 2014 ve dema ku Krim ji aliyê Rûsyayê ve hate kontrolkirin, li du herêmên sînorê welat xwe bi Rûsyayê re şerê cudaxwaziyê dike. Di şer de 13,000 kesan jiyana xwe ji dest dan. Di demekê de ku Kîv, Mosko bi piştvaniya van cudaxwazan tawanbar dike de, Rûsya vê yekê red dike. Ji aliyê din ve Kîv û welatên Rojava îdîa dikin ku Rûsyayê bi deh hezaran leşker li ser sînor kom kiriye û amadekariya dagîrkerina Ukraynayê dike. Bilê êdî destwerdaneke Rûs ya ji bo Ukraynayê hîna bi awayeke zêdetir û bi zelalî ji xuya dike. Serok Dewletê Rûsê Vladimir Putin welatên Rojavayê hişyar kir û got, Di her rewşa ku welatên Rojavayê ya gevxwarina ber bi Moskowayê ve ji bo Ukraynayê ku tê şandin, wê di warê leşkerî teknîkî de bersiva were dayîn. Vladimir Putin di civîna Wezareta Parastinê de axivî û got, Eger hevkarên me yên Rojavayî helwesta xwe ya eşkere ya êrîşkar bidomînin, em ê ji bo bersivê tedbîrên leşkerî teknîkî yên pêwîst bigirin û li hemberî gavên nedostane bertekên tund nîşan bidin. Putin derbarê tetbîqatên leşkerî teknîkî wê bi çi be daxuyanî neda. Wezareta Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov ragihand ku Amerîka amade ye li ser lîsteya daxwazên Moskowayê ji bo sinordarkirina bandora NATO li erdnigariya Sovyeta berê dest bi diyalogan bike. Serokdewletê Rûsyayê got, Moskow wê tenê garantiya girêdayê demên dirêj qebûl bike. Bilê her tevî aciziya Amerîkayê herî dawî Hindistanê sîstema parastinê ya S 400 ya Rûsyayê kirî. Hindistanê beşa yekemîn ya S 400 a Rûsî ji eyaleta Pencab bi cih kiriye. Li gorî nûçeya Hindu Timesê di çarçoveya hevkariya parastina hewayî ya Rûsya û Hindistanê de yekemîn bataryayên pergalên S 400 ê hatin bicihkirin. Di daxuyaniya ku ji aliyê Hêzên Hewayî ya Hindistanê ve hatiye dayîn de hate diyarkirin ku bataryeyên S 400an yên li eyaleta Pencapê ya Hindistanê hatine bicihkirin. Ev mûşek wê hêza parastina hewayî ya welêt zêde bike. Hate diyarkirin ku pergala parastina hewayî ya S 400 a li Pencênê hatiye bicihkirin, berpirsarekî ku navê wê nehate eşkerekirin jî got, Pergala yekemîn ên hatine bicihkirin dikarin di ji heqê êrişek ya Çînê û pekî ya Pakistanê ve jî were derbikevin. 2015an di navbera her du welatan de peymana kirîna pergalên mûşekî hatibû îmzakirin. 2018an peymaneke bi bihayê 4.5 milyar dolarî jî hatibû temamkirin. Belê piştî sê roj din li Lîbyaya ku ev deh sal in di nava aloziyê de ye wê hilbijartin pêk were yan jî dîroka ji bo hilbijartinê hatî diyarkirin de wê hilbijartin pêk were lê heta niha nezelaliyeke zêde ya li ser hilbijartinê heye. Balyozê Amerîka û nûnerê taybet yê bi Lîbyayê Nurland got, Li pêşiya hilbijartinê ti astengiyeke teknîkî tine ye, astengiya tenê siyasî û qanûnî ne, her wiha anî ziman ku kesên li pêşiya hilbijartinê bibin asteng wê di qada navneteweyî de jî ceza li ser wan were ferzkirin. Li Lîbya ku xwe ji hilbijartinên giştî re amade dike, tengaviyeke zêde heye. Bi nêzbûna dema hilbijartinan re aloziya heyî hîna zêdetir xwe dide der. Balyoza Amerîka û nûnerê taybet ê bi Lîbyayê Richard Norland ragihand ku ti astengiyeke teknîkî li pêşiya lidarxistina hilbijartinên serokkomariyê Li Lîbyê ku di dema xwe de pêk bên nîne, astengî siyasî û qanûnî ne. Norland di civîna çapemeniyê ya ku di çarçoveya serdana xwe ya li paytexta Lîbya Terablusê de li dar xistî de, derbarê hilbijartinên serokomariyê yên ku di 24 ê Kanûnê wê li welêt bêne lidarxistin de axivî. Norland diyar kir ku armanca serdana wî ya Terablusê Nirxandina rewşa derbarê hilbijartinan û pêşketina pêvajoya amadekariyê ye. Balyozê Emerîkayê got, Eşkere ye ku em ji aliyê teknîkî ve amade ne ku hilbijartinan di dema xwe de pêk bînin. Lê astengiyên din hene, hinek qanûnî, hinek jî siyasî. Her wiha anî ziman ku rêveberiya welêt wê ji bo li Lîbyayê derbasî hilbijartinan bibe, piştgirî da pêvajoya hilbijartinê. Li ser pirsa ku ji bo kesên astengî ji hilbijartinan re li dar bixe, gelo wê ceza li ser were ferzkirin yan na, ev bersiv da. Bêguman wê ceza li ser werin ferzkirin. Ev ceza jî ne tenê ji aliyê Amerîkayê ye, wê di warê qada navnetewî de jî ceza bêne ferzkirin. Her wiha diyar kir ku senaryoya herî baş a derbarê bengawaziyên ji bo paşxistina hilbijartinan ew e ku hemû aliyên eleqedar li Lîbyê li ser li hev bikin. Di civîna Forma Diyalogên Siyasî ya Neteweyên Yekbûyî ku mijdara 2020 an de pêk anî, biryara hilbijartinên giştî ya 24 ê Kanûna 2021 an de hatibû dayîn. Lê tevî ku sê roj in ji bo hilbijartinên giştî maye, rewş ne zelal e. Belê her roja derbas dibe dema ji bo hilbijartina li Lîbyayê hîna nêzîktir dibe. Her çiqasê nezeraliyek di warê hilbijartinê de hebe lê di warê siyasî û qanûnî de alozî hene. Ji bo hilbijartinê gelek astengiyên derdikevin pêşiya hene. Serokê Meclisa Serokatiya Lîbyayê El Menfî ji bo geşedanên dawî yên li qada Lîbya û amadekariyên lidarxistina hilbijartinan Di rojên bê de nîqaş bike ço Qahîrê. Serokê Meclisa Serokatiya Lîbyayê Mihemed El Menfî tevî şandeyeke Lîbyayê îro gihişt Qahîrê. Şandeya ku wê derbarê dosyeyên navbera her du welatan de bi Serokkomarê Misrê Abdulfetah El Sîsî re bicive. El Menfî wê geşedinên li qada Lîbya û amadekariyên lidarxistina hilbijartinan di rojên bê de jî nîqaş bike. Tenê sê roj mane ku hilbijartinên li Lîbyayê li dar bikevin. Lê ji ber ku asoyên lidarxistina wê ne zelal in, Îtalyayê bangek lezgîn kir. Belê her Koalîsyona Erebî ya bi pêşengtiya Erebîstana Siûdî balefirga paytexta Yemen Sanayê bombardûman kir, hate zanîn ku Beriya êrişê koalîsyonê bang li sivîlan û rêkxistinên mirovî kiriye ku ji balefirgehê jî derbikevin. Dezgehên ragihandinê li Riyadê eşkere kirin ku Koalîsyona Erebî li dijî balefirgeha Sanaya êrîşeke hewayî pêk anîne. Li gorî daxuyaniyê, balefirgeh di bin kontrola çekdarên Hûsî de ye û beriya êrîşek pêk werin sivîl û saziyên mirovî hatine hişarkirin. Koalîsyona Erebî ya bi taybet bang li xebatkarên saziyên mirovî kir ku bi awayeke lezgîn ji balefirgehê derkevin. Li gorî îdayên koalîsyonê, êrîşa wan li dijî balefirgehê li gorî qanûnên navneteweyî pêk hatiye û tenê navendên leşkerî bûne armanc. Her wiha hate gotin, êrîş bersivdayîna li hemberî gefên çekdarên Hûsiyan pêk hatiye. Derdora heft salan e li Yemenê şerê navxweyî dewam dike. Siûdiyê û Îran ji aliyên xwe ve destekê didin aliyên şeriyên dijber. Li gorî daneyên Neteweyên Yekbûyî di pêvajoya derbasbûyî de bêtirî 300,000 kes li Yemenê hatine kuştin. Li Etopya bêtirî salekê ye şerê navbera artêşa Etopya û hêzên Eniya Rizgariya Gel ya Tigrayê de dewam dike. Di nava demên dawiyê de hêzên Tigrayê berê xwe dabûn paytexta Etopya lê balkêşa ku hêzên Tigrayê ragihandin ku ew ê paş de vekişin. Serokê Eniya Rizgariya Gel ya Tigrayê ji Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres re nameyek şand û xwest ku leşkerên xwe ji bo aştiyê vekişînin. Her wiha Serokê Eniya Rizgariya Tigrayê di nameya xwe de wiha got, Ez li ser navê gelê Tigre û hikûmeta herêma Tigreyê bang li hemû leşkerên li derveyî sînor dikim ku ji bo aştiyê tavilê vekişin. Berdevkê rêkxistinê Rayda jî vekişîna leşkeran ji herêmê ya Ahmar û Afarê ragihand. Di hevdeyê Kanûnê de Neteweyên Yekbûyî bang li hemû aliyên Etiyopyayê kirin ku ji bo parastina sivîlan û bidawîkirina binpêkirinên mafên mirovan demildest tevdîran bigirin. Piştî ku hêzên Tigrayê êrîşî parêzgeha Amhara û Afarê kir, krîza mirovahiyê kûrtir bû. Di nava demên dawiyê de artêşa Etopyayê yê karî gelek herêman careke din ji destê hêzên Tigrayê derbixe. Li Malazyayê jimara mirovên ku ji ber lêhiyê jiyana xwe ji dest dane gihişt 14 kesê, bêtirî 70,000 kes jê neçar mane ku ji cih û warê xwe bibin. Barana zêde ya ku dawiya hefteyê li Malazyayê bariya bû sedema lêhî û bandorê li gelek bajar û gundewaran kir. Ji ber lêhiyê gelek rê hatin girtin û bandora herî giran li eyaleta Selangorê kir. Li gorî ajansa nûçan ya fermî bernamayê li Selangoyê heşt li eyaleta Paganê şeş kesan jiyana xwe ji dest dane. Tê gotin bîlanço dibe ku girantir bibe. Hate ragihandin ku agahî ji gelek kesan jî nayê girtin. Ji ber lêhiyê zêdeyî 71,000 kes neçar man cih û warê xwe biterikînin. Her sal ji ber baranên li Malezyayê lêhiyê radibe û dibe sedema xisareke mezin a madî. Tê gotin rola germahiya global di zêdebûna felaketên lêhiyê de jî heye. Gila lah. Doh li Almanyayê kamyonek li karwanên leşkerî ya artêşa Amerîkayê şewitî di encamê de çar erebe bi temamê şewitîn her wiha şofêrê kamyonê mir û heşt leşkerên Amerîkayê jî birîndar bûn. Bûyer li ser rêya Neumarkê ya eyaleta Bavyerê rû da. Dema karwaneke artêşa Amerîka di rê de diçû, kamyonekê li wê da. Di encamê de agir bi erebeyê ket. Şofêrê kamyonê li cihê bûyerê jiyana xwe ji dest da. Kamyona agirkujiyê yekser destwerdana qezayê û şewatê vemirand. Heşt leşkerên Amerîkî yên birîndar bûne jê rakirin nexweşxaneyê. Artêşa Amerîkayê ragihand ku rewşa birîndariya wan baş e. Bêtirî du salan e cîhan hîna ji vîrusa koronayê xelas nebûye. Vîrusa ku mutasyonan derbas dike herî dawî bi varyanta xwe ya Omicron gefê li cîhanê dixwe. Mirina destpêkê ya ji ber varyanta Omicron li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî pêk hat. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê bang li kir ku pîrozbahiyên sersalê pêk neyên, li Brîtanya, Fransa û Almanya jî tevdîrên tund têne girtin. Sersal nêzîk dibe û beşekî mezin ji cîhanê xwe ji bo şahiyan amade dike. Vîrusa korona ku bi kombûnê re hîn zêdetir belav dibe, bi mutasyonên xwe yên nû re gefan dixwe. Li gorî daneyên ku ji aliyê Navenda Kontrolkirin û Pêşîlêgirtina Nexweşan ve hatiye parvekirin, Omîkron 73% enfeksiyonên nû yên ku hefteya borî li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê çêkiriye. Rêjeya guhartinê ya mutasyona Delta 26.6% bû. Heya hefteyek berê Delta, guhertoya serdest, 87% bûyerên nû pêk dihat. Rêjeya dozên nû yên Omîkronê tenê 12.6% bû. Folks, I'm not going to take questions today because I have a direct message to the American people and tomorrow the team is going to be. Serokê Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê Joe Biden di daxuyaniya xwe ya li ser hesabê xwe yê Twitterê de got, Zivistanek pir dijwar li benda mezinên ku tercîh dikin derzî lê nebine. Folks, thanks for coming in. I was telling my cabinet before you all came in. Tê payîn ku Biden îro tedbîrên ku wê piştî zêdebûna dozên koronavîrus bigire ragihîne. Ji aliyê din ve Koşka Spî ragihand ku karmendekî ku doza siyemîn a derziyê wergirtiye û sê roj berê bi Serok Biden re sîh deqeyan di heman hawîrdorê de bû, testa xwe ya Covid 19 pozîtîf derket. Encamên testa Biden heta niha her dem negatîf e. So for now I will only say good afternoon because it's to say good afternoon. Rêveberê Giştî yê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê Tedros Adhanom Ghebreyesus daxwaz kir ku ji ber belavbûna bilez a varyanta Omicron şahiyên sersalê werin rawestandin. Ghebreyesus got, Ji pîrozkirina niha û paşê poşmanbûnê çêtir e ku mirov dereng pîroz bike. Divê êdî em bala xwe bidin bi dawîkirina vê vîrusê. Çalakiya şeva sersalê ya ku ji bo 6500 kesî dihat plankirin ku li meydana Trafalgar a Londonê bê lidarxistin hat betalkirin. Ajansa Nûçeyan a Fransayê AFP ragihand ku pîrozbahiyên sersalê yên li Parîsê jî hatine betalkirin. Li Almanyayê tê pêşbînîkirin ku li ser partiyên taybet û kulûbên şevê qedexeyên tund werin danîn. Di vê navberê de ji ber pandemiya Covid 19 Foruma Aborî ya Cîhanê ku wek Foruma Davosê tê naskirin û her sal li bajarê Davosê yê Swîsreyê tê lidarxistin careke din hat paşxistin. Dihat plankirin ku forum di navbera 17 û 21 Kanûnê de were lidarxistin. Lê ji ber cureya nû ya Omicron ya vîrusa korona forum hate paşxistin. Li Hondurasê Konseya Hilbijartinê ya Neteweyê eşkere kir ku jimartina dengan bi dawî bûye li gorî vê. Namzeta çepgir Zimora Castro di dîroka welat de bû yekemîn serokdewleta jin. Ji welatên Amerîkaya Navîn Hondurasê encama fermî ya hilbijartinên serokatiyê eşkere bû. Piştî temamkirina jimartina dengan, Konseya Hilbijartinê ya Neteweyê encam ragihand. Li gorî namzeta çepgera Partiya Azadî û Jinûve Rizgariya Xiomara Castro 51.12% deng bi dest xistiye. Castro bi vê serkeftina mohra xwe li encama dîrokî ya welat da. Hemû hem bû yekemîn seroka jin û hem jî rêjeya herî bilind a dengên hilbijartinê wergirt. 27 Çileya sala 2022an wê Castro fermî dest bi erka xwe bike. Castro a 62 salî hevjîna serokê berê yê welat Manuel Zelaya ye. Zela sala 2009an bi darbeyeke leşkerî ji erka xwe hatibû dûrxistin. Li Avustralya bahoza tozê bajarê Boyla di nava tozê de hişt, dîmenên bahoza ku beriya bigihêje bajar ku hatine kişandin, rewşê careke din baweke zelal re dixe ber çavan. Bahoza tozê ya di saetê de 109 kîlometreyan bi lez bi pêş ve dike, bi pêş ve diçe. Di nava çend kêliyan de herêm di nava tarîtiyê de hişt. Vê li bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.